Bajêrê Zaxo dikevte bakurê rojavayê Iraqê û Herêma Kurdistanê û bi qezayeka hera mezin a Iraqê dihête hejmartin ku ser parêzgeha Duhokê ve ye. Senterê bajêrê Zaxo digel sê nahiyên mezin, Batîfa, Derkar, Rizgarî, roj bo rojê di berfirehbînê de ne. Jimara akinciyên wê gehiştîne di ser 250,000 kesan de û rêjeya hera mezin a akincîbiya misilman in. Digel wan de mesîhî û kildan û aşûrî jî hene û dikevin de taxekê ciya jî il evî bajêrî hebî lê koç kirin bo welatê Filistînê. Cihê Zaxo yê stratejî girîngiyeka hera mezin daye evî bajêrî ku yê hevsinûr e digel welatên Tirkiye û Sûriya. Wekî sinceqekê ye û bûye dergehekê mezinê bazirganiyê bo Herêma Kurdistanê û hemî Iraqê. Lê mezin bîn ez sal bi sal. Ji mêje min nedîtiye dilê min bo wê sotiye. Ji mêje min nedîtiye. Mêjûya bajarî. Zaxo dihête hejmartin bi landika êkê bo jiyana hemî mirovatiyê li ser rûyê erdê ku zincîra çiyayê Cûdî li layê wê bakurî ye. Ew çiyayê Qur'ana pîroz behs jê kirî û papora Nuh eleyhîsselam li wêrê akincî bî û dubare jiyanê dest pê kirî. Kevintirîn jêderê behsê Zaxo kirî pertûka Anabaysa nivêserê Yûnanî Zeynefûn ye ku eve serkirdeyekî Yûnanî bî û li sala 401 ji berî zayînî li demê zivrînê ji geşteya 10,000 leşkerî di Zaxo re derbaz dibitin û diyar dikitin ku tûşî şerekê mezin bî li gel yê Zaxo. Ku li wî demî miletek li Zaxût akincî bîn bi navê Karduxî û behs li zîrekî û mêrxasiya wan kiriye. Zaxo Zaxo ey Zaxo Cana min bû te Zaxo Bajêrê qehreman û pêşmergan e Bajêrê şoreşvan û pêşmergan e. Çendîn şînwarên kevn li vî bajêrî hatine dîtin wekî peykerê Melikê Ekedî Naramsînî ku diyar e dibitin mêjûya bajêrê Zaxo dizivritin bo bi hezaran sala ji berî zayînî. Li dîv belgenamên mêjûyî û boçûna gerokê Ewropî John Asherî, Zaxo li sala 1864 ê bûye qeza Serokwîlayeta Mîsil ve û di bin desthilata dewleta Osmaniyan de û li sala 1918 hêzên Brîtanya têne di nav vî bajêrî de û desthilata Osmaniya bi dumahî diînin û li demê hikûmeta Iraqê hatiye pêkînan li sala 1920 ê Iraq hate dabeşkirin bo ser 14 lîwa a û qeza hatine dirustkirin û careka dî Zaxo çûye ser bi Mîsil ve û ta sala 1969 ê Duhok dibite parêzgeh û Zaxo jî dibite qezayek ser parêzgeha Duhokê ve û li vê dumahiyê biryar hate dan ji layê kargîrî ve Zaxo serbexweyiya xwe bi wergirtin. Zîndanê bikevîn avê teht û kavê gor. Navê Zaxo. Gelek boçûn hene bo binyat û ramana navê Zaxo. Hindek dibêjin, dikevin da bo vê deverê dihate gotin Azoxîs. Lê boçûneke dîtir heye dibêjitin navê Zaxo an ku Hêz. Her wekî hozanvanê Kurd Ehmedê Nalbend dibêjitin, Çûme Zaxo, zax me daxo. An ku em çûne Zaxo me hêz daxo. Lê hindekên dîtir dibêjin peyva Zaxo ramana wê avoxîs û boçûneka dîtir heye dibêjitin serkirdeyekî Yûnanî digel leşkerê Zeynefûnî hebî bi navê Zaxaryos û Zaxo bi navî wî hatiye navkirin. Ji girîngtirîn şînwarên Zaxo. Ji ber ku Zaxo bajarekî here kevn e di dîrokê de, Ev dehan cihên şînwarî tê de ne, konoke bîne cihên geştyarî, pira berî yan pira mezin, ku ji berî hatiye dirustkirin û pitiriya jêdera mêjoa wê bo berî zayînî dizivirînin bo serdemê Sasanî û Bêzantiya. Dîsan pireka dîtira kevn di Zaxo de hebiye bi navê Koç, lê noke û bi borîna demî hatiye xirabkirin. Bi tenê dingên wê di bin avê de mayne ku mêjonivês wisa diyar dikin, dibitin ev pire ji pira berî jî kevintir bitin. Kelhe û bajarkê Ze'feranê ku mêjoya wê bo serdemê Aşûriya dizivritin. Qişleya Zaxo, kelheke ku mêjoya dirustkirina wê dizivritin bo sedê nehê zayînî. Kelha Ermiştê, mêjoya wê bo çerxê navîn dizivritin. Ev ew digel hebîna bi dehan şînwarên dîtir. Zîndanê dikevîn avê teht û kavigorîn dila. Zîndanê dikevîn avê teht û kavigorîn dila. Ji bêxêrî warê min e kurdxûn û kûtûnî din e. Li dîv jêderan yekem qutabxana seretayî li Zaxo hatiye deynan û ta nûke maye, Qutabxana Botan e ku li sala 1922 yê hatiye damezrandin û yekem duwanavincî li Zaxo li sala 1952 yê hatiye vekirin, ew jî duwanavinciya Bedirxan e û nûke di Zaxo de peymangeha teknîkî heye û li sala 2010 ê jî Zankoya Zaxo hate damezrandin. Û di nûke de çendîn cihên giring yên aborî di bajarê Zaxo de hene wekî bîrên nefta Tawkê û gumrika Îbrahîm Xelîl. Zaxo dihête niyasîn bi parastina reseniyet û keltûrê xwe, komelbendê dîndarî û xwedênasî û dabûnerîtên ciwanên neteweyî bûye. Bi dehan hoz di evî bajarî de dijîn, wekî Sindî û Gulî û Silêvaneyî û Koçer û Berwarî û ta Dumahiyê. Û berdewamî riyê bajêrê Zaxo yê pir e ji xêrxwazî û dîndarî û mêrxasiyê. Bajêrê.